Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê, ENKS, dibêje PYD du serkirdeyên PDKS, Partiya Demokrata Kurdistana Sûrî, li Dêrika Hemko revandine û dibêje eger tiştek were serê wan PYD berpirs e. ENKS di daxuyaniyekê de got çekdarên PYD duh li bajarê Dêrikê endamê Komîteya Navendî ya PDKS Husên Silêman û Bilind Mele Îsmaîl endamê Komîteya Fir'î yê heman partiyê û endamê Desteya Rêvebir yê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokrat Kurdistana Rojava revandine. ENKS revandina wan weke karekî li dijî nehîştina karê siyasî bi nav dike. Encûmena Kurdî ji PYD'ê xwest idî wan her du kesan serbest berde, azad bike û dest ji girtinê berde û dibe ew girtina ku dike dibêje PYD dibe sedema zêdebûna koçberiyê û ziyanê digihîne yekrêziya nav mala Kurdan li Rojavayê Kurdistanê. ENKS her wiha ji rêkxistinên hiqûqî, mirovî û welatên pêwendîdar daxwaz kir ku destêwerdanê bikin û sînorekî ji binpêkirinan re deynin. Hevalê me Rêzdar Hisên Silêman endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya, her wiha Bilind Mela hevalê me Bilind Mela li ser distên hêzên ser PYD'ê ve hat revandin bajarê Dêrikê. Ev kiryarê ku têne kirin di derheqê Kesên çalakvan û siyasetmedar de li bi rastî nakeve bin xizmeta miletê Kurd û doza wî ya rewa de û herweha yekrêzî û tebayiyê de bêhtirîn dikeve bin xizmeta dijminê Kurd û nehezê miletê Kurd de. Ji ber wê yekê jî em dibînin ev kiryarê ku di vê rewşa û kawdanê ku îro em tê re derbas bin wekû miletê Kurd ji hejariyê û herweha ji neseqamgîrî û rewşa ewlehî û aborî Tev de û siyasî tev de têk çûye, ev qonaxe hestiyar pêwîst e ku em bêhtirîn distê xwe bikin distê hev de da ji bo ku em karibin xebatê xebatê bikin ji bo pêkanîn û çesibandina mafê miletê Kurd di Sûriya de ji ber ku ev kiryarê ku têne kirin bêhtirîn dibine rêgir û nahêlin ku em karibin bêhtir xebata xwe bikin. Em banga xwe digihêne Amerîka û dewletên peywendîdar û bi taybetî rêxistinên mafê mirova ku rê bigirin va kiryarên PYD'ê derheqê kesên siyasetmedar û çalakvan de da ku ku bêhtirîn rê xweş bibe em karibin xebata xwe bi şêweyekî êmnahî em pêk bînin da ku miletê me jî wekû hemî mileta bigihê mafê xwe ya rewa û em vê qonaxa nazik û hestiyar em derbas bikin.